9. Pirsgirêkên ji nû ve avabûnê yên modernîteya demokratîk. Aliyê herî trajîk ê şoreşên modern ew e, ew bûne qurbanê modernîzma alîkariya pêkhatina wê kirine. Kêmasiya hevpara van şoreşan jî ew e, modernîzm ji hev dernexistin. Yeqîn kirine ku bêyî têkilî û nakokiyên xwe yên bi modernîzmê je ji hev derxin wê di armancê xwe de yên li pey wan dibeziyan bi ser kevin. Wexta welê dibe, naverokên utopîk ên şoreşan pir derbas nedibû di nava hesabên qeşagirt yên modernîteyê de diheliyan û nikarîbûn xwe ji vê xilas bikin. Ji dîroka şaristanî û modernîteyê ya bi giştî 5000 salî, bi taybetî jî 400 salî dersa mirov derxe ew e, di tevahiya berxwedan û şoreşan de hêmana bingehîn a serneketinê ew e, nekarîbûn cudahiya xwe ji sîstema li ber radibûn deynin holê û sîstema xwe ya dijber pêk bînin. Şaristanî û modernîte bi nêzîkatiyeke tekperest nirxandine. Bi jiyana gerdûnî ya divê mirov li gorî wê biçe wek hev dîtine. Tevî ku bê hejmar berxwedanî şaristaniyên hilneweşandin nehiştin jî yên pêk hatin bûn versiyoneke nû ya şaristaniya kevin. Li vir çavkaniya hêza şaristaniyan derdikeve pêşiya me. Şorişgerên herî mezin jî di navê de ji xêncî kêm îstisnayan kes bi giştî zarokên şaristaniyên dema xwe ne. Dê û bavê wan ê rastî serdema tê de dijîne. Ez bi awayekî qederwarî nêzî mijarê nabim. Ez dixwazim destnîşan bikim ku 5000 an jî 400 salî be jî heta şaşiyeke bi kok li dawiyê neyê hiştin, şoreşa xwedî gotin û çalakiya herî radîkal wê naçar bi binkeve. Em nikarin bibêjin şoreş û berxwedanên civakî hîç mîrateya xwe nînin. Eger ev mîrate nebûya wê ti maneya jiyanê nemana. Lê belê pêxîrtengiya naverasê ya modernîzma me ya herî zêde ji xwe razî jî têra xwe nîşan dide ku ji çareserkirina çavkaniya pirsgirêkan dûr e. Eger şaşîtiyê dirêj kişandibe jî ew her şaşîtî ye, pirsgirêk jî her pirsgirêk e. Ev jî heta welê dewam bike xeyalên jiyana wekhevî azadî û demokratîk jî wê her utopîk bimînin. Di parêznameya xwe de bi awayekî bingehîn di hesabpirsîna ji şaristanî û modernîteyê de ji aliyekî ve xwe hûr û kûr rexne dikim, ji aliyê din ve jî çi qasî kêm be jî hewl didim alternatîfa xwe pêşkêş bikim. Ev ji bo gotin û gavên mirov ê hevgirtî şert e. Zanista civakî ya navenda wê Ewropa nikare vê hevgirtîbûnê nîşan bide. Hem em ê behsa serdemeke zanistê ya bêhemta bikin, hem jî em ê nikaribin ji heqê hovîtiyeke mîna şer bên. Di rewşeke welê de ne rewa ye ku bi sîleha zanistperestiyê serdemên berê bêne rexnekirin. Ya divê bê kirin ew e, divê mirov li pey zanisteke rewa be biçe. Ez hewldanên xwe jî di vê çarçoveyê de dibînim. Gotinên min ên di derbarê şaristanî û modernîteyê de divê zêde nepixandî neyên hesibandin. Dema pêxemberan weke kelama Xwedê rexne li nîzamên Nemrûd û Fîrewnan dikirin gelekî ji dil bûn û mirov nikare ji vê gumanê bike. Lê yên îdia dikirin timî li ser şopa wan diçin, bi awayekî mirov xweziyê bi heman Nemrûd û Fîrewnan bînin, nikarîbûn bi xwe û nîzamên nû yên Nemrûd û Fîrewnan pêk anîn. Eger siltan, şah û padîşah bûbin êsîrên nîzamên ava kiribin, divê mirov di vê de hêza şaristaniyan bibîne. Niyeta baş mirov li ser şopa pêxemberan be jî ji peyrewbûna sîstema Nemrûd û Fîrewnan xilas nake. Marks, Lenîn û Mao wexta bi kapîtalîzmê re pev diçûn ji dil û samîmî bûn. Heta baweriya wan tam bû ku li dijî kapîtalîzmê sosyalîzm ava kiribûn. Lê pir neçû encam derket holê, nîşan da ku avahiya damezrandine tu cudahiya xwe ji kapîtalîzmê nîne. Li vir jî hêza xwedîgotin şaristaniya nû ango modernîte bû. Nirxandinên serresere yên di derbarê sermayeyê de ji bo pêşdebirina sosyalîzmê têrê nedikirin. Ya kêm analîzên di derbarê modernîteyê de bûn. Fikra dinyayê ya pozîtîvîst a hûr û kûr di bin bandora wê de bûn, modernîte weke rewşa herî pîroz a rastiyê pêşkêş dikir. Bêhêlin rexnekirina wê, difikirîn ku wê hê bêtir wê bêqisûr bikin. Encam jî li navê rastê ne. Şaşiya dîrokî heta zincîrwarî dewam bike, armancên herî esîl û pîroz nikarin xwe xilas bikin da ku nebin amûrê hesabên bêrehm û qeşagirtî yên şaristanî û modernîteyê. Postmodernîte tevî ku li beramberî modernîteya kapîtalîst yek ji tevgerên cidî ya rexnegîr a pêşî ye ku dibêje nikare pê re dewam bike, ji alternatîfbûnê dûr e. Avahiya wê ya nezelal û pevekirî firsend nedayê ku bi awayekî serketî cudayiya xwe ji modernîteya klasîk deyne holê. Hewldanên bi heman rengî yên romantîkên sedsala nozdemîn bi awayekî ji wêjebûnê wêdetir neçûn. Di dawiya sedsala nozdemîn de. Nietzsche di nîvê duyemîn ê sedsala bîstemîn de Michel Foucault tevî ku serê rexneyên gelekî hêja yên li modernîteyê kişandin jî ev hewldanên wan ji hewldanên ferdî wêdetir neçûn, wesfekî ekola exlaqî û polîtîk a kolektîf negirtin. Yên hînê aktuel Fernand Braudel, Wallerstein, Andre Gunder Frank û hevalên wan ên nêz ên xebatê, tevî ku hê bêtir bi rexneyên rastî di nava yekparebûna dîroka civakî de nêzî mijarê bûne jî, mirov nikare bibêje di warê alternatîvdanînê de heman serketin bi dest xistine. Ew şaristanî û modernîteyê mîna sîstemên xelekwarî yên girtî yên divê dewamî bin digirin dest, rexneyên berfireh lê dikin, lê yên di derbarê alternatîfan de têne gotin ji çend hevokan nabihurin. Em dikarin dînbûn û velîstina Nietzsche, mirina zû û bêwext a Michel Foucault fêm bikin. Lê Braudel yeqîn kir ku alternatîf sosyalîzma pêk hatiye. Wallerstein qîma xwe bi têgînên wek hevîxwazî, azadîxwazî û demokratîkbûnê anî, gotina Anter Gunder Frank a hê gelekî giştî, di nava cudahiyan de yekîtî mimkun nîne ku têra me bike. Bi van kêmasiyên xwe mikur tên ku bi temamî nekarîne xwe ji zincîrên zanista navenda wê Ewropaya gelekî rexne dikin, xilas bikin. Di çarçoveya parêznameyê de li ser bingehê rexneyan analîzkirina min a mijarê û alternatîf pêşkêşkirina min, dibe ku weke dadgehkirineke şexsî ya şaristaniya qedîm û nûnerê wê yê roja me ya îro modernîteya kapîtalîst were dîtin. Ev dîtin û fikir bi awayekî rast e. Qenaeta min a şexsî ew e, kes heta mehkûmiyeta xwe ji hev dernexe bi awayekî têkûz nikare bi karê zanistê rabe. Ez di çarçoveyeke teng de behsa mehkûmiyeta girtîxaneyê nakim. Ez behsa mehkûmiyeta giştî ya civakî dikim ku şaristanî û modernîte li ser jiyana azad ferz dikin. Şertê pêşî yê mirov karibe bi karekî têkûz ê zanistê rabe ew e, berê pêşî kirdarê an jî kirdara bi vî karî rabe divê xwe çareser bike û di warê pratîkî de cihê xwe pêk bîne. Di rewşeke berevajî de agahî û zanista bi dest xistiye wê weke sermayeke entelektuel di piyaseyê de bi kar bîne ango wê bibe zanistkariya desthilatdariyê. Fikra sereke ya rexneyê min ew e sîstema şaristaniya 5000 salî bi daneheva sermaye û desthilatdariyê ya li ser komên gund cotkariyê û koçeran li bajêr jî li ser zenaetkar û karkerên kole pêk hatiye. Tevî ku heta roja me ya îro ev cewherê xwe parastiye jî şêweyên cûr bi cûr ên weke bazirganî, pere û îndustriyê girtine, lê desthilatdarî û dewlet weke şêweyên sereke yên neguherî mane. Dîroka şaristaniyê ji aliyekî ve li ser şerên pargirtinê ava ye ku yekdestdariyan di nava xwe de meşandine, ji aliyê din ve jî li ser şerên li dijî dijberan ava ye ku bi hev re meşandine. Jê şûn ve jî şerên hegemonya îdeolojîk in, lîstik û dekûdolabên li ser desteserkirina nirxên civakî yên xwe dispêrin şer û desthilatdariyên in. Dema şaristaniya kapîtalîst ango modernîte rewşa herî pêşketî ya vê sîstemê ye. Karektera sîstemê ya hawîrdor navendê hegemonya reqabet û nizm û bilind ji destpêkê ve hebû. Dema modernîteyê jî nexasim di wê pêvajoyê de ku sermayeya fînansê tê de bi roleke hegemonîk radibe, rewşa herî kûr a krîza avabûnê îfade dike. Çareseriya alternatîf a ez pêşniyar dikim jî divê di tevger û zanîna tevahiya hêzên xwezaya civakî de were gerîn. Ji roja hiyararşî derketiye heta bi pêvajoyên şaristaniyê û modernîzma bi mohra kapîtalîzmê, tevahiya dîrokê weke pêdiviyeke karektera diyalektîk a sîstemê hêzên behsa wan tê kirin li serê qutbê dijber cih digirin. Ti versiyona dîroka şaristaniya fermî nikare ji hêzên dijber re bibe çareserî. Eger têkoşînên civakî di dîrokê de di utopyayên wekhevî û azadiyê de bi ser neketine, sedema vê ya bingehîn ew e sîlehên şaristaniya ji hevketî bi kar anîne û paşeroja xwestine ava bikin weke versiyoneke wê ya cuda tesewir kirine. Li gorî xwezaya xwe ya civakî nekarîne avahî û zîhniyetên serbixwe çêkin û vê yekê hiştiye ku di nava versiyonên qutbê dijber de bihelin. Herikîna dîrokê çawa ku ji dubareyên sîstemeke xelekwarî pêk nayê, her wiha li ser xeteke rast pêşketin jî nîne. Lê di nava xwe de çiqasî tevgerên avahî û zîhniyetan pêk anîbe, di wê giraniyê de paran hildigire û tevahiya tevgerên zanîn û çalakiyên yekparebûnê bi dest dixe. Dîrokbûn ango di dîrokê de cihgirtin, bûna yek ji xelekên herikîna wê her tim mimkun e. Şertê vê yekê jî ew e, divê bi giraniya hewce dike bi hêza zîhniyetê formê avabûnê bi dest bixe. Dîrok di vê çarçoveyê de xwedî xwezayekê ye ku xwe şaş nake. Fikir û çalakiyên forma avabûn û hêza zîhniyetê ya bi qasî ku karibin di dîrokê de cih bigirin pêk neanîbin hemû. Divê berpirsyarî û kêmasiya vê li cem xwe bibînin.